Belê em dibêjin hûn binivîsînin em bilîzin. Yê skêc nivisandî bi rêya malperên medya civakî xwe dikarin bigihînin me. Skêca me ya ewil adaptasyonek e û bi navê Jina Neçar e. Belê hûn û Jina Neçar. Temaşe baş. Ay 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 ay. Ay. Roj baş Sefek! Hay qurtan qurt behrî çê xêr e? Biborîne ez benî. Yaw îro heya ez ji ver bê vê mîgrenê dikim eyn dîn û har bibim. Ez tehmûlî dengekî nizm jî êdî nakim. Ji kerema xwe re hinekî hêdî bipeyive. Xwedê dizane vêga çiqa serê te diêşe. Yaw qe nepirse. Vê sibê heya min vî porî şeh kir. Eyn canê min wisa zer bû. Ax. Ez ji bo çi hatim îro? Midir be! Hay xwezem xwe çi ye? Li derve jinek heye. Ji serê sibê de hatiye. Dibêje illehî dixwazim rêvebirekî bankê bibînim. Çendek tişt gotin, me jê fehm nekir. Illehî midûrê bankê bibînim. Heger cenabê te xwe baş hîs neke ez jê re bibêjim. Na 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 na. Karê bankayê ji nexweşiya min girîngtir e. Gazî ke bila bê hundir. Ê tamam. Spas. Merheba hûn bi xêr hatin. Merheba. Biborin ji ber ku ez ranebûm ser nika ez hinekê nexweş im. Kerem kin rûnê. Spas dikim. Gelo ez çawa karim alîkariya we bikim? Ay, hûn dikarin alîkariyek mezin bi min bikin ez benî. İnşallah hûn min dest vala neşînin ez benî. Xêra tu kesî nagihêje min. Ez benî! Ez benî tu kes alî. Aram be! Aram be ez ji te lawa dikim. Ez ji te lawa dikim hinekî aram be. Ama bibexşînin ez benî. Heke em hişê xwe bînin serê xwe û li ser pirsgirêkê rawestin, ew çax çareserkirin hêsantir dibe. Heh, a niha bidomîne. Mêrê min ez benî tahsildarê bacê. Tahsildarê bacê? Erê. Navê wî çi ye? Taqedîn. Taqedîn. Erê erê Taqedîn Taqedîn. Taqedîn pênc meh ku nexweş ew di nav nivînan de ye. Ew pênc meh ku tiştê nehatiye serê min nemaye ez benî. Ê helbet, helbet, helbet. Ez ji halê nexweşan fêm dikim. Gelo nexweşiya wî çi ye? Diltengî ez benî. Hema her tişt dilê wî teng dike. Hema te wisa bi serê teliyê hema nêz bi. Eynî wisa diqêre ez benî. Çawa çima dilê wî teng dibe kes nizane ez benî. Weke ku ez zanim. Ji kerema xwe re bidomîne. Lê ew qasî neqîre. Baba ez benî teqedîn gava di nav ciyê xwe de razayî bû hema nişkîne rabû. Te carekî din neqîrî ne wisa? Mafê min heye ku ez biqîrim lê xem nake. Yanî teqedîn hewl dida ku baş bibe lê wî ji kar avêtin. Ema bela sebeb û nişkî me ji kar avêtin ez benî. Wax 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 ez pir li ber ketim. Lê tiştê ku ez fêm nakim çi eleqa wî bi bankaya me re heye? Di nexweşiya wî de tu nizanî çi hat serê min ez benî. Ji şevê heta sibe ez li ser serê wî sekinîm. Min yeka wî nekir dido. Li aliyek din jî paqijiya malê zarok, piçûk, nizanim pisîk, bizin tev di stoyê min de bû. Çivîka xwişka min a nexweş di stoyê min de bû erê. Gelo çivîka we nexweş e? Çivîka xwişka min na ew ne nexweş e. Xwişka min nexweş e. Her roj serê wê gêj dibe. Gêjbûna serê wê jî roj bi rojê zêde dibe ez benî. Ez ditirsim bipirsim ê wekî din. Yanî li ser van halan ew bi xwe, zarokên xwe, çivîka xwe, pisîka xwe tew ketin stoyê min û ez mecbûr im li wan binêrim. Erê ji xwe çivîka wê vê rojê li kul zarokekî min da. Erê erê pişta pisîka me jî çivîka wê fetisand. Piştre keça min a mezin ku milê wê şikestiye çû pisîka wê fetisand. Erê. Min ji got bila haya xwişka min pê nebe lê çêbû. Hat ji min re got xwişka min xwişka min tu bixwazî nexwazî an devla vê pisîkê tê bizina xwe bide min an jî ez ê mila keça te ya sax bişkînim. Wisa ji min re got pîsê heram. Bi rastî jî derdê te têra xwe gelek e. Yanî ne di destê mirov de ye ku mirov li ber nekeve. Lê dîsa jî ez ê bipirsim. Ya û çi eleqayê bi me û bi bankaya me re heye? Piştre ez çûm bankayê ji bo ku meaşê mêrê xwe bigirim. Tam 245 hezar ji kerema xwe binivîse 245 hezar jê kuştine. Min min pirsî we çima tiştek wisa kiriye? Wan ji got dizanî xanimê mêrê me beriya niha ji sandiqa alîkariyê deyn kiriye. Lê ew derew dikin ez benî tiştek wisa tune ye. Mêrê me bey me tiştek wisa neke. Eger ku bike ez ê serî wî bişkînim. Ez naşkînim ji ber ku nexweş e ez benî. Ji xwe qet halê min jî nemaye ez benî. Ka ew hêz û qeweta min a berî. Bawer bike min berî kevir biguwaşte min av jê derdixist av. Ay dûrî van dera be ez benî kuxikek li min musallat bûye. Hema kuxta kuxta min e hema kuxta kuxta min e. Hema dike ku kezeba min ji devê min bavêje ez benî. Nexweşiya mêrê te çima ew qas domiye ye ez baş fêm dikim. Lê xwişka min tu eleqa mêrê te bi bankaya me re tune. Xeyrî wî ka tu ji min çi dixwazî yaw? Mafê mêrê xwe dixwazim ez benî. Mafê mêrê xwe ma ez çi bixwazim? Ji ber ku ez jinekî wisa neçar, belegaz û bêdeng im. Kes guh nade min. Erê kesên ku bi min dikeniya jê hebûn. Erê erê kenê xwe bi min dikin. Aha eynî wisa dikeniya digotin. Jinê birin. Ma mirov vê tiştek wisa dikene ez benî. Na wele yanî bi ma biya min jî na. Yanî ne mijarek wisa ye ku mirov pê bikene. Yani ez naxwazim dilê te bihêlim. Lê xwişka min dîsa jî ez ê bivêjim. Ya û tu şaş hatî vê derê. Mêrê te li cem me naxebite. Divê tu herî kargeha ku mêrê te lê dixebite. Hûn çi dibêjin? Beriya niha ez çûm min derê pênc kargehan da. Kes guh nade derdê min. Dibê ku ez dîn im. Ez ne dîn im. Lê kêm maye ku ez dîn bibim. Binêr porê me çawa diweşe, binêr binêr porê me çawa diweşe. Ji kerema xwe ji min re nebêje here kargehekî din. Ji kerema xwe re bira ev porê te li cihê xwe bimîne. Niha baş guhê xwe bide, guhê xwe bide min. Ev der banka ye banka. Em bi kar û barê bankageriyê re mijûl in. Yaw mirov berê xwe tînin cem me, em li qasê xwe vedişêrin. Mirov berê xwe tînin cem me, wisa em jî vedişêrin. Te bi fêm kir bê ez dibêjim çi? Tu çi dibêjî? Yani ez dibêjim em nikarin alî te bikin. Tu alîkariya min nakî yanî? Yani ez hewl didim ji te re qal bikim. Lê ez ne bawerim tu min fêm bikî. Nexwe tu bawer nakî ku mêrê min nexweş e ne wisa? Erê erê tu bawer nakî. Tu dibêjî qey ez derewa dikim. Bisekine bisekine. Heştere! Heştere rapora doktor binêre. Ka hê ji gumanê te heye ku mêrê min nexweş e yan na binêre. Ya gumankirin li aliyekê. Ez dikarim sond bixwim te qes mêrê te nexweş e. Ji ber te. Ka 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 ji xwe re binêre vê raporê binêre. Ya çi hewceyê rapor maporê ye? Ez zanim çi hatiye serê mêrê te. Eger ku tu nenêrî doktor ji bo çi vê raporê xwe nivîsandiye? Ji kerema xwe vê raporê veke û bixwîne. Ê ta bixwînim carekê. Belê doktor wisa nivîsiye di rapora xwe de. Mêrê te nexweş e. Yani tu ji vir û heya cem Xwedê tu mafdar î. Lê ez ê dîsa jî bêjim tu şaş hatî vê derê û te ez bela sebeb jî kirim kelecanê. Te derew li min kir. Erê erê te derew li min kir. Erê. Min kengî derew li te kir? Gava te got min rapor xwend ma wê kengê be? Eger te bi xweşikî vê raporê bixwenda te ê rewşa tenduristiya mêrê min fam bikira. Te ê fam bikira çawa bi neheqî ji kar hatiye avêtin. Ji bo ku ez jinekî wisa lawaz û belengaz û feqîr im te wisa dikin hewsa. Bila dilê te bi min bişewite. Ji kerema xwe raporê bixwîne hewce. Bixwîne. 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 Lê belê min carekî xwend çi hewceye carekî din ê bixwîne. Te bi baldarî nexwend bixwîne. Min bi baldarî xwend. Heta min hemû kite kitên wê min xwend. Nexwe te gelek bi lez xwendiye hêdî hêdî bixwîne. Yaw ne hewce ez hêdî hêdî bixwînim. Ez ji xwe zû dixwînim. Vê demê bi bêhnekê fireh bixwîne bila baş bikeve serê te. Tamam vaz dixwînim. Min xwend. Tamam min xwend. Mêrê te nexweş e. Ez dibînim. Wax, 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 wax mêrê te di sikrata de ye, ber mirinê ye. Va min dilê xwe jî bi te şewtan. Bêje qurbana te ka derkeve ji min. Ez xwe davêjim destê lê girte. Ay digir. Yaw, viya baş têxe serê xwe. Tu bi daxwazek wisa hatiye cem me ku Wekî tu herî qesab û ji qesab re bibêjî hela ka porê me jê ke. Ew qas herî û ew qas ji hevdu dûr. Ez berî ma qesab porê min rojê dike ez berî. Kesê ku bixwaze porê xwe jê bike dê çima biçe qesab e? Tu henekê xwe bi min dikî erî tu jî dikerî. Tu jî bikere. Bikere tu jî lêxe. Lêxe tu jî bikere. Yaw ma halê henekkirinê bi min maye. He? Ez nikarim bêhna xwe bidim û bistînim. Berî! Ez berî, ez berî tu dizanî ew sê roj e ez bi rojî me. Qariyek na ji te gewriya min e derbûye ez berî. Berî! Ez berî, ez berî binêr, binêr ez tenê mama piçek hestî û piçekî çerm. Roja hevşeran ez serê jê xwe diçim ez berî binêr ez çawa bikim ay! Te dît ez berê ez çawa serê şêxo çûm berê ah. Berê! Ez berî te gazî min kir. Hey ehmeq, xemsî, tu çima diqîrî? He? Vê jinikê ji ber çavê min bibe. Kê ew xwest vê derê? Te ez berî? Min ji te pirsî te got bila were. Ê min got belkî tu qala miroveke normal dikî. Ez çi zanim tu qala dîneke ku ji nexweşxaneyê reviyaye dikî. Ay dîsa rabû. Ez benî, ez benî. Wî rapor nexwend. Min rapor da destê wî. Min got ka bixwîne jî kerema xwe ew e ber çavê min. Çawa virra dike? Xuya ye tu zilamekî. Camêrê ez benî. Ka bixwîne, ka bixwîne mêrê min nexweş e yan na. Ma ne min xwendibû, min li derve du caran xwend. Min jî xwend. Min heft caran xwend. Te bi xweşikî nexwendî ez benî ka bixwîne. Xwa min, diya min, li derve te me hemû heta xwendin. Midûr beg, her dergevanê te vê derî jî xwend. Bixwîne! Yaw qurbana te re pê re nekeve nîqaşê. Ka careke din bixwîne, ji bo ka bira ji vir bicehime herin. Belê, belê, belê. Belê, li vir dinivise ku zilamê we nexweş e. Rast e? Kerem kin niha rajin raporê û wisa derbas bibin derkevin derva yan na ji bo derxistina we ez ê gazî kesekî bikim û we bidim derxistin. Hay Xwedê hişte razî. Ka gazî dergawan bike, vê jinikê ji ber çavê min bibin. Ka bila destê we bi min bibe. Bi Xwedê ez ê wisa biqîrim, ez ê wisa biqîrim, ez ê wisa bikim ku hemû bajar vê banqeyê kom bibe. Ji ber ku ez jinekî wisa belengaz, feqîr, bêdeng û neçar im. Hûn wisa dikin ne wisa? Ah! Ah! Ez li serê şixo diçim. Ah! Tu feqîr û belengaz î. He? Tu feqîr û belengaz î. Tu wekî gayekî êrîşî me dikî. Tu afat î, tu bobelat î. Yaw ez jî wek mêrê te dikim hiş û aqil berdime. Tê niha alîkariya min bikî yan na? Kuro berî lêxê. Ez destûrê didim te lêxê. Wê li erdê dirêj ke. Hewar! Hewara Xwedê! Hewar werin alîkariya min! Ew heka êrîşî min dikin! Hewara Xwedê! Kuro berî lêxê. Te anî derbê lêxê. Kul meke sarwam lêxê. Ey ne'let li we! Ne'let li baqa we bibare! Ew pereyên di ku di qeseyên we de hatine weşantin bila bibin sîr û kartol. Na na bila tenê bibin kartol ji ber ku sîr biha ye. Ew zêrên ku di qeseyên we de hatine weşartin bila bibin tirşî, bila bibin pîvaz, pîvazê genî! Bisekine, ez ji te lawa dikim bise. Behrî, çiqa pere dixwazê bidê, bira ew ji vir derkev û here. Tam 245 hezar. Ez benî qurişek ne kêm ne zêde. Ez tenê ez mafê xwe dixwazim ez benî. Tamam, were ez ê bidim te. Ez benî! Hezar jî heqê rîha min ez benî. Ez nikarim bi pêya biçim mala xwe ez benî. Kuro heqê rê jî bidê. Heqê xwarina wê jî bidê. Bira careke din li ney vê derê. Ez jî û dî dibim aqil berda. Porê min diweşe. Ay porê min diweşe. Ez benî, ez benî. Tiştek din heye ez benî. Ji bo ku mêrê min vegere karê xwe pêdiviya me bi nameyekê pêşniyariyê heye ez benî. Ez naxwazim te îro zêde aciz bikim. Ez ê sibê car din bêm ez benî. Bi xatirê te ez benî. Te sibê car din bê. Xwedê te bistirîne ez benî. Wê sibê cidî sabê. Wê sibê dîsa bê.